Провел в свой кабинет. Ewî ez birime ofîsa xwe, derî girt û ez pal dam bo dîwarî. Tu dihêj haşayiyê bikê? Du ji wan her sê xaniman siyasetmedarekî Rûsî bi navê Leon Slutsky bi destdirêjiya namîsê tometbar kiriye. Lê belê biryara Encumena Exlaqî ya Rûsya ew siyasetmedare bêtawan hesiband û bûye cihê nerazîbûneka gelek mezin. Li tevaya welatî endamê Taqima Nîştimaniya Demokrat bo karûbarên afretan dibêjin her wekî Amerîka dem hatiye ku li Rûsya jî guhorîn bêne kirin. Anita Hill came forward in 1991 and Sala 1991 xanima Anita Hill bêdengî şikand û ji bo berçavkirina pirsa destdirêjiya namîsê kefte ber rexneyên tund. Bi baweriya min vê rûdanê kesayetî dirust kir ji ber ku gelek afretan bêdengî şikandin. Ku stêrkê Hollywoodê bin û li ser kanalên televîzyonên niştîmanî axivin. Ev jî bi egera wê yekê ku em bi cerg bikevîn û vê pirsê bêy şerm bixeyne ber danûstandinê. Lewma ez dibêjim jinên Rûsî xwe paş ve nedin û netirsin. Women, don't be deterred. Do not be fearful. A cultural revolution. Li Washington siyasetmedara ser bi Partiya Demokrat ya Wîlayeta Kalîforniya xanima Jackie Speier dibêjit niha li Kongresê bûye neçarî ku tevaya endamê Kongresê li dor babetê destdirêjiya namîsê rahênanan werbigirin. What this bill soon to be Baş e ev qanûna çend karîger e? Karîgeriya wê ew e ku li destpêkê şîretvaniya qanûnî dide qurbaniyan ku ew bi xwe jî harîkariyek mezin e. Diravên wê şîretvaniyê ji aliyê civatên nûneran dihête dan ku eger hat û gehişte çareseriyekê xezîna Wezareta Darayî ya Amerîka xercê dadgehê terxan bike û piştra wî xercî li wî kesê destdirêjî kiriye bikete mal. The harasser. Ev jî bi wê ramanê ye ku siyasetmedarên têne gunehbarkirin divê toleya ziyanê ji berîka xwe bidin. Nabe hikûmet wî diravî bide, ji ber ku berî niha hikûmetê heta 150,000 dolaran li vê pirsê xerc dikir. Tiştê niha hatiye guherîn ew hêz e ku jin dikarin çîrokin xwe bêjin û bi rêka înternetê asankarî têne kirin da ku gelek xelk agahdar bin. û ev e wê rastê derdixit ku ev e ne pirsa kesekî bi tenê ye, belku ev e tiştekê mezintir e. û dê ji aliyê gelek jinan ve ku hevderdin digel vê pirsê piştevanî hebe. Ev çende dê bite eger ku gelek jin bêne pêş û serhatiyê xwe bêjin. People to come forward and share their story. Carê ew yek nediyar e ka ev rîdanên li Mosko çêbîne dê bikarin bigehine rêza tevgeriya ku li Washington bi navê hashtag MeToo hatiye arayê. Dest û taqimên parêzvaniya mafê jinan li Rûsya dibêjin civata exlaqiya Rûsya tevaya gunehan li ser Slutsky ladane lê daxwaza destjikarvekêşana wî mestir lê hatiye.